Wekî Yekîneyên Parastina Gel, wekî Yekîneyên Parastina Jin vê soza hanê em ji dîsa ji gelê xwe re didin. Îro li beramber vê komkujiyê ji bona ku heger li ser gelê me neyê kirin, me wekî bi gelê xwe re, bi rêveberiya gelê xwe re ya a xweseriya got hundirê Efrîn de pêwîstî hat ki em gavekê bi paş dibidin li beramberî van sozê ku dewleta Tirkiye li beramberî komkujiyê ku dixwest li ser gel bidin kirin. Efrîn em nabêjin tunden hatiye vala kirin. Em wekî gelê wekî quwetên YPG û YPJ em vê tiştî dibêjin. Ji dewleten dagirker bi taybet em tiştî dibêjin. Em li her derê hene. Li her gundî em hene. Li her navçeyê jî em hene. Heta niha me wekî şerê xwe di mana parastina gelê xwe de me dida kirin. Êdî ji vir şûnetir wekî me gelê xwe bi paş ve da, me gelê xwe gavekî anî bi milê Şêrewa bi milê Şehba de me bi cî kir. Êdî em bê qaygî ne, em bê teredûd in. Ji vir şûndetir wê şerê me di mana êrîşê de be. Bi her şêwazê şerê me nî ku wê bê kirin, kî em ê vê Efrîn jê re bikin goristan, ev gotin jî di rojên pêşiya me de wê bê belîkirin ji raya giştî re. Ev Efrîn wê bibe wekî çixmazekî, bibe wekî çirakekî ji bona dewleta Tirk û çeteyên wê ku dûr dihene. Bera nebêjin me beyraqa xwe di hundirê Efrînê li dar xist. Bera nebêjin me beyraqa xwe me di hundirê Bilbilê li dar xist. Gundên Efrîn, gelê Efrîn giştî bûne wekî darên zeytûnê çiqas e belav in, çiqas bi hêz in, çiqas bi quwet in. Gelê wê jî û quwetên wî ê YPG û YPJ jî bi wê hêzê, bi wê sozê, bi wê baweriyê em didin gelê xwe kî wê ev gelaya bê xwedan nemîne li vê derê. Em li vê derê niha parastina gelê xwe dikin. Rêveberiya me nî xweser li vir wê tenzîma xwe nî ya ku heye ji bona gelê xwe li vir diparastin wê li vir berdewam bike. Lê belê di qadên êmenî, cevhên êmenî şer de, Wê avaya heta dawî jî birêve biçe. Çi li Bilbilê be, çi li Reco be, çi li Cindirêsê be, çi li navçeya Efrîn be û li derdorê wê be, em ê di çiya de şer bikin, em ê di deşta de şer bikin, li kêleka darekê şer bikin, em ê di gunda de şer.